Di serdema ku li Sûriyê şerê navxuyiyê ku ev 7 salin berdewam dike berev vedawîbûnê ve diçe, cawê hemû cîhanê li Idlibê ye ku rejîma Sûriyê amadehiyên xwe dike operasyoneke berfireh li ser vê devera ku opozisyona Sûriyê lê dibîne pêk bibîne. Beramberî wê yekî heftê Îlonê li Tehranê li ser mijara Idlibê, Tirkiye, Rusya û Îran li hev kom dibin. Li gel van rodanan derbarê Idlibê de Wezîrê Karên Derve yê Sûriyê Velîd Muallim ragihand ku evê benda encamên lûtkeya heftê Îlonê bin û bi bawerin ku Tirkiye û Rusya ji bo Idlibê dê çareseriyekê peyda bikin. Mijara Idlibê û lûtkeya heftê Îlonê ji aliyê pisporên Tirkiye ve jî jenêz ve tê şopandin. Velid Muallim'in esasında bu açıklaması da Axaftina Velid Muallim jî dide nîşan ku Sûriye naxwaze di vê mijarê de bi Tirkiye re were hemberî hev. Loma jî ji müdaxeleyeke berfireh wê de tir ew dixwazin di lûtkeya Tehranê ya heftê Îlonê de biriya li hevkirinê vê meselê were çareser kirin. Bêguman ji bo ku ji vê civînên rêkeftineke derkeve ew ê hemû alî di hin mijaran de tewîzê bidin. Dibe ku Tirkiye operasyoneke sînorkirî qebûl bike. Lê bi şertê ku Rusya li Tel Rifatê operasyoneke li dijî YPG de piştgirî bide Tirkiye. Heke ji vê lûtkeyê rêkeftineke dernekeve. Dibe ku rejîma Sûriye operasyoneke mezin bi beser Îdlibê û dê ev rewşî rê li ber têkçûna prosê Astanayê veke. Li Tirkiye ye ku ji sala 2011 bi destpêka şerê navxuyî ya Sûriye heta niha piştewanê herî mezin yê opozisyona Sûriye bû, ev heyameke dirêja nîqaşên ku carek din bi rêveberiya Esad re bikevin nava guftugû û pêwendiyan de xwe didin der. Li gorî pisporan Armanca Moskowayê ya serekî ev e di lûtkeya heftê Îlonê de Tirkiye qenah bike ku bi rêveberiya Şamê re hevdîtinan pêk bîne. Şu andaki gidişe bakılacak olursa Rusya ji aliyekê hewl dide peywendiyên xwe yên bi Sûriyeyê re lawaz neke û ji aliyê din ve jî hewl dide Tirkiyeyê nexeyîdîne. Bi vê yekê jî dixwaze ji bo Îdlibê çareseriyekê peyda bike. Armanca Rusyayê ew e ku Tirkiye bi Esad re bîne balhev. Nexwe dibe ku Sûriye dest bi şer bike û Rusya jî dibe ku bibêje ez nikarim pêşî lê bigirim. Ji xwe İran ji doh ve dixwaze bi Sûriyeyê re operasyonekê pêk bîne. Di vê çarçoveyê de dibe ku ji bo Tirkiyeyê problemeke mezin çê bibe. Biya min ji bo Îdlibê çareseriya herî baş ev e ku eger Tirkiye bi Esad re bicive, dê bi zirarekê herî kêm vê yekê derbas bike û çareseriyekê bide ava kirin. Tê gotin li Idlibê ku niha çavê hemû cîhanê li ser e heştê rêxistinên opozîsyon lê bicih bûne. Tê diyarkirin li gel kesên di serî de ji Heleb û deverên berê di destê opozisyonê de derketine û bûne penaber, niha 4 milyon sivîl li Idlibê dijîn. Her wiha li gorî neteweyên yekbûyî operasyoneke berfireh li ser Idlibê pêk bê, dibe ku di navbera 2 milyon nîv û 3 milyon welatiyên Sûriyeyê bibin penaber. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.